Daha flu bir ortamda yol aldığımızı gösteren bir rapor oldu. Platforma li dijî sansür û autosansûrê ya bi navê Speak Up an jî bêdeng nemîne civîna xwe ya sala 2019 li Stenbolê pêk anî. Platformê rapora xwe ya sala 2017 û ya 2018 jî li vir pêşkêş kir. Li Tirkiyeyê tepelserkirinên li ser derbirîna bîroboçûnan yên birêya weşan û ragihandinê birêya hunerî wekî müzik, şano, sînema û hunerên ciwan yek bi yek di raporê de hatine rêzkirin. Nemaze tepelserkirinên ji sedema bikaranîna zimanê Kurdî ciheke berfireh di raporê de digire. Di vê civînê de jî hat eşkerekirin ku Tirkiye yek ji wan welatên herî zêde zext û astengên li ser derbirîna bîroboçûnan wekî sansûra bi destê dewletê û autosansûrê lê heyî. Koordinatöra platformê Özlem Altınok di vê mijarê de bû me wiha axivî. Sanat ve medya alanlarında sansür ve otosansür üzerine çalışıyor. Xebata me duwarê asteng sansûr autosansûrên li ser ragihandinê ne li ser huner, sînema, şanû wekî din. Bu yerên di vî warî de dibin em tespît dikin, rapor dikin. Mebesta me ew e ku di derbarê pêşilkirinên di seranserî Tirkiyeyê de di warê azadiya raman û derbirîna bîroboçûnan de pêk tê em gurapanekî ya berxwedanê saz bikin. Diğer meselelerde de Di vî warî de weşanger Abdullah Keskin jî wiha axivî. De salek nîva dawî de 14 kitêbê me hatin. Qedexekirin helbet her rojtgarî tiştek ve bêj ber ku tu qaîdet tu neberî baş xirab qanûnek hebû me texmîn dikir çi dibe çi nabe kitêbê ku nû derdiketin bêhtir ji bo wan dawe derheqê wan de hate vekirin niha kitêb 20 sal 25 sal berê derketiye tu alaqeyê bi tu awayî bi siyasetê re tu netedî projekê çûn li cihekê dîtin yekser hemû qedexekirina. Li Diyarbekirê berê zêdetir xebatên çand û hunerê di binbanê şarederiyan da dahatin kirin. Piştî qeyûman hemû salon ketin dest qeyûman û xebatên alternatîf êdî nemalor bên kirin. Hûn dizanin Kurdî li Tirkiyeyê heya 3 sal berê ez bêjim. Bi saziyên xwe bi xebatan gelek pêşketibû. Lê piştî salên dawî ez dikarim bêjim Kurdî her alîda li Tirkiyeyê baş veket. Türkiye baskı, sansür, herca çoğu vinen yani çoğu hisken yani sanatı benena ona nimnaviyo yani hen ona çoğu fark niken çünkü gurema resim, sergi direkt yo sansür tehis niken fakat eğer kalbi kirse karşı düzeni içi varsa mutlaka yani yo tepki yana yani. Platforma bi navê Speak Up an jî bêdeng nemîne ji 2016 ve wekî platformekî ya çavdêriya azadiya derbirîna bîroboçûnan bi piştgiriya Yekîtiya Ewropayê li Tirkiyeyê kar dike. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.